Sê roj in jineke Kurd bi navê Rokistan Abdulwahab û kurê wê li Amûdê wenda bûne. Hevjînê wê bi riya Rûdawê bang dike her kesê tiştekî li ser bizanibe wan agadar bike. Hevjînê Rokistan Luey Alocî ji Rûdawê re got, Wî roja heftê vê mehê hevjîn û kurê xwe yê du sal û şeş mehî biriye garaja Amûdê ji bo ku bi serdan biçe mala xwişka xwe ku li Qamişlo ye. Piştî saetekê telefonî xanima xwe dike lê dibîne jê re gotiye ku ew gihîştiye Qamişlo. Piştre telefon tê girtin û heta niha tiştek li ser wan nayê zanîn. Luey Alocî Xeber daye hêzên asayîşê û wan jî dest bi lêkolînan kirine. Her wiha wî serdana hemû malên kes û karên hevjîna xwe kirine. Lê tu kesî ev xanima ku li ser ekranê dibînin û kurê wê nedîtine. Amûdê me pîreka me roja sebtê me raştê me bir me bir deracê meydanî Sezer Qamişlo mala xwe xwe. Û meydanî garacê û piştî bi saetkê ez bi saet saet û nîvkê em pêş teqilîn û carkê vegeran ku baz giyan Qamişlo wazê herim wir û piştî nîv saetê deh deqa nîv saetê nema deng jî hat ne xaric xaric textê ne deng jî hat û ne lawkê min ê çûçik jî pê re yê navê Cûdî yê ew ê du sal û nîv e û em çûn cem asayîşa em çûn bera em ku her kitab meseln Kamîrê garajê vegerîne bê ev şexs meselan li Foxê siwar hatî, siwar nehatî, çilo yê dibê dibê xerabe ne, dibê dibê kamîratê me xerabe ne û wan nizanin. Ê em dixwazin çi yekê dusî di vê meseleyê de hebe yanî karibe hel bike tişkî me re ji bo van zaroka, ji bo me zaro yanî sê zarokê xwe li vir hiştine û ji em hêvî ne ku dengê me giya dengê me bela bibe li dinyayê û karibin helêk ji cem xwe tişkî ji me re bikin.